Sûriyê vê ji we re bêjim. Sûriyê bi bazirganiya pez gelekî dewlemend e. Yanî goştê ku hûn vê derê li Herêma Kurdistanê dixwin, piraniyê wî goştî ji cem me ji Rojavayê Kurdistanê û ji Sûriyê hatiye. Sûriyê wî pezî, sewal, dişîne welatên derve. Mesela dişande Urdunê, dişande Kuwêtê, dişande Libnanê, dişande Iraqê, niha dişîne vê derê Herêma Kurdistanê heta bi Siûdiyê pezê Sûriyê diçe. 200,000 serî pez hatine şandin, yanî ji bo derveyî Sûriyê hatine şandin. Li gorî zanyariyên xwecihî ji bazara Humsê bihayê hermiyekê di navbera 900,000 heta milyonek û 500,000 lêreyên Sûrî de ye, yanî derdora 140 dolarên Amerîkî. Sêyemîn barê hinardekirina pez û dewarên Sûriyê ku ji benderên peravê Sûriyê bo Erebistana Siûdî tê hinardekirin. Bi alîkariya desthilatên benderan em keştiyê amade dikin û hêsankariyê dikin ji bo hilgirtina barê keştiyê ji bo hinardekirina miyên zindî. Ev sêyem karwanê pezê zindî yê Sûriyê ye û anha tê barkirin û nêzîka du demijmêran e ku rêkarên wê yên yasayî bi serî bibûn ji bo hinardekirina wan bo Erebistana Siûdî. Li gorî zanyariyên medyaya ser bi hikûmeta Sûriyê, 200,000 serî pez hatine hinardekirin bo dervayî Sûriyê. Hêj proseya hinardekirinê berdewam e. Ez ji xelkê Hemayê me bazirganiya pez dikim. A niha jî em 11,000 serî pez hinardeyî Erebistana Siûdiyê dikin. Her li gorî zanyariyên xwecihî ji bazara Himsê, buhayê mehekê di navbera 900 hezarî û milyonek û 500,000 leyreyên Sûrî de ye, ku dike derdora 84 heta 140 dolarî.